Merhaba. Merhaba. Peki çawan baş Mêvanê me Serokê Giştî yê Huda Parê Birêz Zekeriya Yapicioğlu û li gel desteya xwe tenezûl kirina camêra rûmet dane me îro hatine serdana Partî Demokratî Kurdistana Tirkiyê dikin û em ê li ser rojeva heyî bawer dikim ku em ê hinek derd û kulê xwe ji re bêjin û ji wan re dibêjim hûn careke dî bi xêr hatin, mala we ava, spas dikim, kerem bikin. Belê çawa kek Mihemed Emîn jî got, em îro em hevalê xwe me xwest em serdana Partî Demokratî Kurdistanê Tirkiye û serokê yê hêja birêz Mihemed Emîn Qardaş em bikin. Em ê çawa got em bi derd û kulê xwe ji hev re bêjin ser rojevê em ê nêrînê xwe em ê nirxandinê xwe em ê ji hev re bêjin. Gelo ev pirseka di memleketê me de ku herî giring ev wek pirsa Kurd yan jî wek kêşeya Kurd tê binavkirin. Ji bo çareseriya vê kêşeyê gelo em karin bi hev re em çi bikin? Yani em em karin çi karê hevpar bi hev re bimeşînin? Li ser wê belkî em ê danûstandina bikin. Em bawer dikin partiyên siyasî danûstandinên di nav aliyan de diyaloga navbeyna partiyên siyasî muhîm e û lazim e ew derî tim vekirî bin. İnşallah em bawer dikin wê ev diyalogên me ji niha pê de jî wê berdewam bin inşallah. Dibe ku di hinek mijara de, di hinek mesela de sekna me yan helwesta me yan fikrê me yan jî em bêjin çarenûsa ji bo çareseriyê dibe ku di hinek mesela de hevdu cuda bin. Lê hinek gotinên me hevpar hene, hinek hêsên me hevpar hene. Em di wan mesela de em karin çi bikin bi hev re, em ê inşallah em ê li ser wan jî em ê biaxivin û ser rojeva welê çi li li Kurdistana Tirkiye çi bi tevayî li Tirkiye çi li Kurdistana Iraqê û li her van parçeyê din. İnşallah wê ev diyalogê me berdewam be. Ez hêvî dikim wê ev serdana me û ev diyalogê ku ji niha pê de jî wê berdewam be inşallah bibe wesîla xêr û xweşiyê, wesîla çareseriyê inşallah. Hûn birêz û hêjayê çapemeniya Kurdî Gowe jî rûmeta me girt û hatin xwest me civata me jî bişopênin û ragihêne rakuştî Kurdî re. Em gelekî ji we sipas dikin. Weke ku cenabê birêz Serok jî got, bawer bike di hinek xala de di nav xwe de em ê di pêş de em ê rûnin û kul û gazinê xwe ji hev re bêjin rewşa welat, rewşa dinyayê em ê şîrove bikin. Ji ber vê eger ku hinek Ji niha de pirsê wiha bûn ka em bikin peywera em ê li derê çapemeniyê ji çapemeniyê re girtî em ê hinek rûniştina xwe bikin da hûn pê bizanibin.